Navê Mustafa Gündüz. Emrê min çil û du. Mesleka simî da ez 10 salî bûm, ez dest bi vî mesleka kirim. Heta naka ji vî mesleka xwe dimeşim, dişeğolim. Evlî işçi xelfetî, çirağîtî kirim. Usta bûm. Hinda malê me firin simîda firin hebû. Ûra şeğolim. Emrê min 10 salî bû. Salkî 2 sala şeğolim. Dawikê şeğolantî, mektep, wanî derbas bû. Dawikê ez ê vî işa berdam. Çûm demircî, birê min mezin îşê demira girtibû. Çûm dawî atölye wî hebû. Dawikê birê min dîsa firin vekir. Ba min kir goh werin da min bişeğolin. Çûm dawî şeğolim. Yani kısmet vî firinê em vekirin. Vî firin milkê wî ji ê Xwedê ê me ye. 2003 heta naka vî firin destê me de ye em dişeğolin. Yani heta naka vî firin me qapat nebû. Dimeşin. Yani halihazır 20 salê me ye vî firin destê me de ye. Heta naka jî sıxıntı çê nebû. Hinkî malzeme zêde zam bû. Ji bo navî hinkî em sıxıntıya naka yaşamış dibin ama yani dîsa em muhtacî keskî ninin, dişeğolin. Simîda me jî dora Diyarbekir navê heye Palo Smith firinê. Yani lezzeta wî jî heye, xweş e. Herkes me naz dike camiya simîda. Serê sivê saet sisî em tên firinê. Evlê em hevirê xwe çê dikin. Hevirê min qediya em davên ser dezgeh. Heta wî mayalanmış bu firinê xwe vêdixin, qazanê xwe vêdixin, çaya xwe demlemiş dikin. Disekinin, derim hevala xwe îşçiya digirin. Dawikê em tên firinê, heta wî çaxa mayalanmış bûye hevirê me. Hêdî em dişeğolin. Hevirê xwe gulwarî dikin, 25 sêheb dibe, dawikê em davên hundirê qazanê, em davên süzgêçê. Dawê em top dikin, davên hundir mermerê, hêdî em vedikin, gulwarîk dikin. Dawê zaten çağı dinkî dinlenmiş bu davên hundir firinê. Hemdî gewr dibe, qemirandî dibe, em derdixin, hêdî dar serwîsa me ma, têxin sepetê, kî simît xwest, em dibin in dawan, simî dawan didin wan. Yani royê me wanî derbas dibe, 20 salê me em wanî derbas dikin. Lezzeta simîdê me firin me pir kevne. Dora 9 salê wî, 7 salê wî heye. Em 2003'de em hatin vî firinê. Vî firin 8 salê wî heye. Lezzetê vî simîda destê me de ye. Ama ya fabrikasyon nene. Vî simîda kolan e. Ji bo navî vî îşa gişî destê me çê dibe. Hevirê xwe em çê dikin davên heta dezgehê, heta derkeve gişî destê ustayê derkeve. Destê me lezzetê wî destê me de ye. A kuncî ana maddesî, ji bo navî çuqa pir kuncî lêkeve a qisa tema wî xweş dibe. Vî işa dikin zaten vî işa zanin. Malzeme zam bûye, êdî wekî berê em qazanç nakin. Qazancı me kêm bûye. Belirgin kemanî heye. Yani kazancı me pir yani hindik ma. Yani em dixwazin ki vî mesleka xwe em bernedin, bişeğolin. Yani dixwaziyê me viya ye. Wele wanî derbas bibe, em daha hêdî çiqa em îdare bikin, em jî nizanin. Ki ez ji bona xwe tenê nabêjim, vî soruna firinciya gişiye. Diyarbekir, wekî İstanbul, wekî Ankara, wekî İzmir nene. Halkê me fakir, geçim sıkıntıya vira pir zêdeyê. İnsanê me heqlê nevjî, îdare nakin, geçim sıkıntıya wan zêde ye. Ji bo navê em jî naxwazin em zam bikin. Em jî çawa bikin, çawa derkevin di vî duruma em jî nizanin. Sıkıntıyê me viya ye. Em dixwazin ki ya vê kunciyê, aravanê, êzingê, vana fiyatê wan hinkî kêm ba, ji bona me jî, ji bona eşçiya jî, ji bona milletê me jî ew baş biba.
geçim sıkıntısı çünkü mesela me pek etkilenmiştik ki işe me vaki berinin hediye daha her derek em kim dikin yani ya sadece bu Japon akın ne yapacağım yani bir fırıncıya Diyarbakır kişi Japon'a kişi yani dibecin ve geçim sıkıntısı sektöre kişi etkilenmiştik yani etkilemiş mezindik ki keşke inandık hani nan kibisini keşke simit gidikanı bistini hem jinizden hem çar bakın çava bakın hem ketine ve düşünce ve beri heft torba, şeş torba hem iş dikirin anaka hem ketini düt torba, niv, set torba evci artı heydi kurtarmışım en hakkın personel mezin ki zedeyi hem lazım ki heval hem iş derkin gotun amın ve zama hatta keli em dixwazin ki mezên me vî îşa dest gibi bavêjin em dixwazin ki vî îşa hal û hazir bira xweş derbas bibe em jî nanê xwe bixwin yani nanê bi destê me bira dernekeve